Birêz Hebîb, çekên di dest we de ne, ew çek wê di dest we de bimînin yan jî hûn ê wan çekan radestî Wezareta Berevanî ya Sûriyê yan jî Artêşa Sûriyê bikin? Ev radestkirina çekî ne tişteke dirist e ku tête baskirin. Dema ku tu çekê radest dikî tu dibî kesekê sivîl. Niha Hesede naxwaze çekê xwe radestî hîç kesî bike. Lê ew eger çek di destê Hesedê de bîne û ew çek ser bi dewletê be baştir e û praktîkîtir e. Bo parastina xelkê Sûriyê hindek erk hene, HSD wan erkan dike li seranserê Rojhilatê Bakurê Sûriyê. Eger HSD çekê xwe radest bike, ew çi hêze dê hêtin ku van navçeyan biparêze û erkê HSDê li şûna HSDê birêve bibe. Lewra jî hikûmeta Dîmeşqê dê çi bike? Aya ew 30,000 endamên ku wê hene dê karin erkê Hesedê birêve bibin? Bi rastî ev tişt nayê kirin. Dibe ku ew çekê destê Hesedê de çekê ser bi dewletê be lê eger çek bihête danan dê valahiyeke emniya mezin çêbe û dê bîte metirsî li ser Sûriye û renge Sûriye berev doxeke nexweş biçe. Niha erkê me parastina Bakurê Rojhilatê Sûriye û em dikarin tevaya Sûriye biparêzin. Çekê me herdem dê di xizmeta vê dewletê û vê gelê de be.